Ji sala 2019 ve dema ku dewleta Tirk a dagirker bajarên Serêkaniyê û Girê Spî dagir kirin, ava stasyona Elok ji ser bajarê Hesekê û hin deverên herêma Cizîrê bi temamî qut bû. Lê îro û piştî heft salan ji dagirkeriyê, bi alîkariya Xaça Sor a Navdewletî û hin rêxistinên mirovî, kar û xebat ji bo sererastkirina stasyonê û xistina wê di xizmetê de tê kirin. Her wiha ji bo vê xistina stasyonê, ev zêdetirî mehekê ye, elektrîk ji stasyona Dirbêsiyê diçe ya Elokê. Derbarê mijarê de berpirsê beşê fenî yê stasyona Dirbêsiyê Asim Mihemed ji Rojava TV re got ku di nava rojên pêşiya me de wê stasyona Elokê têkeve xizmetê. Ev mihewle hatî ji dêvla wan wekî sahafî ji bo em pê şixul bimeşînin, em pê din bajarê Dirbêsiyê jî em didin gunda jî û a nav heyî fetra meh û nîvekê jî em didin Elok ji bo miheta avê. Û miheta Elok jî em ana texziyê dayî wan bes ji bo ew li wê derê pê biceribînin. Yanî umûrê xwe serrast dikin. Li wê derê gelek mihewle hatine dizîn, gelek zerer li ser şebekê çêbûye. Yanî bi şiklekî yewmî em didin wan, bes hîna ehmal tune ne, bi îtîbar tiştek nehatî şixulandin. Ev ya em nizanin. Ê me li vê derê ana haliyên em bi xwe nikarin herin wê derê. Ew li wê derê munezematê dişixulin û kar tê dibî yanî û elesas fetrak nêzîk ne dûr e. Li aliyekî din jî endamê navenda elektrîkê Hemîd Elî jî behsa saetên elektrîkê ku didin stasyona Elokê kir. Wek xetê me gunda jî ana em rojê çar saeta didin wan. Ew jî karebak mezbût, nîzamî, cihdê xurt bi xêra vê mehela neh ji me re hatiye û vê mihewila neh ji me re hatiye. Û ana wek xeta elok, xeta elok bes li wê de cahiz bibe, em ê 24 saeta karebê bidêne. Kareba xurt, nîzamî, mezbût, karin çi xwês bîr bişixulînin wê bişixulînin, çi xwês av bişînin ji Hesekê re wê bişînin. Ez zanim e wê ji me re mihetê gişî siyanê kamil jêr çêkin. Wek hûn zanin berî du sala du muhewilê me hebûn, hatin qesifkirin, tirka wan qesif kirin. Ê ana muhewilak siyar ve ya wek mueqetê. Yanî şixulê serê meha daha wê bibeleşin du muhewîla wê ji me re bînin. Ev qatiana wê gişa bi xeyrên siyana kamil ji mihetê re lazim. Di çarçoveya bi cih anîna peymana 29 ê Çileyê de ya di navbera Qesedê û hikûmeta demîkî ya Sûriyê de, duh şandeyek ji Fermandariya Asayîşê ku fermandar Siyamend Efrîn cihê xwe tê de girt, serdana stasyona Elokê kir.